مردین پایتخت آرتوکیان صورت دیروکا مروواهیه زوستانه کورین 1000 سالی جمدینه محمد سرسبزو جخوا شیرین جوان وکریه وک به هزاران مردینیه سودالیه وی باجاری Adım Mehmet. Burası Mardin. Ev der bajarê Mêrdînê ye. Bajarê min e. Zaroketiya min divan kolanan derbas bû. Di her kevirekî de serboriyeke min heye. Ev der ji bo xelkê wateyek wê heye. Lê ji bo me xwe cîhan wateyeke wê adin heye. Ew tên li vê derê sûneta dikşînin. Kêfa xwe dikin. Lê em li vê derê dijîn. Zor zehmet e jiyana Mêrdînê. Lê em çi bikin? Me dil daye vî bajarê. محمد گهدرێجا خۆش حوشێ دەرخست و بەریدا ناف سووکە مێردینێ divê ew here nav bajêr û ji xwe re barek bibîne. Mîna xergav di nav kuçe û kolanên teng de dest bi rêwîtiya xwe ya dirêj dike. Kuçe tengin û rênadin seyareyên bi motor. Ji ber ku dema ev bajêr ava bû, hiç kesek hezra seyareyên mezin nedikir. Mehemed li nav sûka Mêrdînê ye, lê ne hêsane bar dîtin. Kim Mehmet? Bu meslek babam da yaptı, dedem de yaptı, ben de yapıyorum. Vê karê bapîrê min jî bavê min jî dikirin. Niha dor dora min e. Terê sibehê saet di şeşan de ez têm sûkê û li mişteriyan digerim. Barê wan hildigirim. Çi bar hebe ez dibim. Zivistanê pir zehmet e. Lê ez çi bikim? Em mecbûrin. Penêr, komir, hêzing, pêkî çi bar hebe em hildigirin. Mehemed xîret dike ku barekî sivik ji guhdirêja xwe re bibîne. Ji ber ku seyareyên bi motor neşên bikevin van kuçe û kolanan, ajal jî Mêrdîna kevin re bi zêran e. Ka ev ajal nebin, dê kel û pel, hêzing, nesax, çawa werin veguhêstin. Ev ajal pir cefakarin. Pir bi kêrametin. Li Mêrdînê heke ev guhdirêj nebin jiyan nameşe. Gelek kes qedrê wan ajala nizanin. Carna mirov henekê xwe me û ajalê me dikin. Xwe dûr didin. Dibêjin bêhna nexweş ji we tê. Mehemed karê xwe îro bidawiyanî û guhdirêja xwe li ber malê girê da. Bugün işimi bitirdim. Bitti. Karê min îro bi dawî hat.
گودرێژا من ئیرۆژی پەرە مندا قەزەنجکردم ئەس gelek jê hez dikim lê carekê dilê min jêma wê devavêt min û min birîndar kir ez me hekê bi ser xwe nehatim lê dîsa jî ew nebe ez nikarim perê nanê xwe derxim ji ber ku di mala me de 5 kes bi pereyê min xwî dibin وەک محەمەد بە هەزاران حەماڵ هەم لەسەر پشتە خۆ هەم jî bi guhdirêjan bar vedguhêzin محەمەد dibêje ku ez peşemanim ku vê karî dikim lê heke محەمەد û hevalên wî nebûna di kevê barê û çawa hilgirta Mehdi Motorûda û Mêrdîn